Birêz Merwan Eîdê, silav û rêz. Gelo ji ber çi Tirkiye rij de li ser bicîkirina daxwazên rêkeftina 2019 an de? Silav û rêz ji we re, hemû temaşevanan re. Gelek spas. Bi rastî ji ji xwe ji bîstê heyva borî di Tirkiye bi operasyoneke ezmanî re bûye li seranserî Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku operasyona wê nîbejayî erêkirin ser nehatiye kirin. Ne tenê ji ber ku no Rûs erê nekirin li ser vê operasyona bejayî, bes ji ber ku no Amerîka rê girtiye li ber wê. Rûsya ji xwe helwesta wê gelekî cuda ye ji a helwesta Amerîkan ve. Rûsya mewqifê wê gelekî zeîf e. Helwesta wê gelekî zeîf e derbarî rêgirtina li ber Tirkiye. Rêgirtina li ber Tirkiye ji ber Tirkiye zû ji mêj dixwaze piştî taban têkçûna Efrînê û piştî dagirkirina Efrînê 2019 de heta niha ke tu operasyon nebû. Aneka gelek sedem min hene yek jê nêzîkbûna întîxabatê Tirkayî ya dijî cîbicîkirina ew rêkeftina 2019 ya ku di navbêna Amerîka û Tirka de çêbû derbarî vekişandina Qesedê 32 kîlometr dervî sînor. Tirkiye Rûsya tenê karê navbînçiyê bike û di navbêna Tirka û di navbêna Qesedê de her were. Ji ber mewqifê wê wek me ana nîşan kir zeîf e. Hevalbendê wê rejîm jî wilo jî Îranî her du jî zeîf in, her du jî mijûl in. Bi pirsgirêkê xwe nî navxweyî. Rûsya jî girêdana wê û mijûlbûna wê bi şerê Ûkranya re gelekî helwesta wê zeîf e. Hewcewedariya wê gelekî ji Tirkan heye ku ew dorpêçkirina dewletê Xerbê û Ewropiya û Amerîkana li ser wê ku hûn wê dorpêçkirina hanê bişkîne, wê hîsara hanê li ser xwe bişkîne. Ji ber wilo jî nikare gef û fişara li Tirka bike û rêgir bi li ber operasyona Tirka. Tenê Amerîka tenê kare vê rêgiriyê hanê li Tirka bike û hinekî sînora jêr deyne. Baş. Ya dinî a gom. Te de, belê. Birêz Merwan di nerîna te de dê Amerîka sînorekî ji Tirkiyê re dayê deyne? Helbet Amerîka anaka tu çira kes ki jêr vê nexistî ku derbasî vê devera hanê bibe. Amerîka xweş dizane ku hin ku Tirkiya Ji destpêka krîza Sûrî de ji 2011 heta kî niha ka şoreşa Sûrî ji 2019 heta niha ka ji xwe hinek metameyê wê hene di Sûrî bi giştî de û taybet di Rojavayê Kurdistanê de seranserî sînorekî 911 kîlometr bi sînorê Rojavayê Kurdistanê re jî wilo jî gava ku dixwaze wê rêkeftina 2019 cîbicî bike Qesedê dûrî sînor dixe 32 kîlometr. Eger em vê mesaheta hanî vê mesaheta hanî em gişî bipîvin bi qensir mesaheta Libnanê bi sê carayî 32,000 kîlometr murebbe tê dest xwe dixîne. Ji ber wilo jî Amerîka di vê dema hanê de ebeden ti çira kesk nedaye Tirka ku derbas bî vê devera hanê bibe û ji xwe wê rêgir bi li ber wê. Belê. Birêz Merwan, eger em careke din vegerin behsa helwêsta Rûsya bikin, wekû tê xuyakirin ku Rûsya jî bi encamdana yan jî cîbicîkirina xalên rêkeftina 2019 an re ye. Di nerîna te sedem çi ye ji vê yekê, ji dûrkirina Qesedê ji sînor, herwiha bicîkirina hemû xalên rêkeftina 2019 an? Wek me ana jî destpêkê jî de daxuyanî kirin, Rûsya mebesta wê ji vê rêkeftina hanê cudayî ji cudayî ji rêkeftina ji helwesta Amerîka derbarî vê krîza hanê. Rûsya dixwaze Qesedê vekşe 32 kîlometr hinekî gefa lê dixwe ji ber berê jî hatî xwestin gelek debera û dema nêzîk jî hin serkirdeyên Rûsî û wilo jî Yanî spayên wê nî hatin ku li Metarê Qamişlo bi Qesedê rûniştin, Mezlûm Ebdî jî rûniştin, ji xwe xwestin jê hinekî berê xwe bidin nîzam, berê xwe bidin rejîmê ta ku rejîm vegere vê vê devera hanê. Di 2019 de jî di 2018 de jî têkçûna Efrînê de ev helwesta Rûsa bû. Xwest ku Qesedê Efrînê radestî rejîm bike ta ku karibe rêgiriyê li Tirka bike. Ji ber Rûsa bi xwe nikarîbû rêgirtî li Tirka bikira. Wilo jî ana dixwaze ku ev ev yanî ev rêkeftina hanê cîbicî bibe ta ku ta ku Qesedê vegere û hinek gef û fişar li Qesedê bê xwarin, Qesedê wilo jî berê xwe bidinî cem rejîm, rejîma Beşar bînî vê devera hanê. Belê. Wilo jî rehetiyê wê rehetiyê bide Tirkiya ji bo ku Tirkî bes vê helmeta hanê rabe û vê operasyona hanê rabe di nav xaka Sûrî de. Yê ku Rûs îro ro tê dibijdar û belkî xwediye biryara sereke yê. Derbarî krîza Sûrî. Birêz Merwan eger em behsa hebûna Qesedê, hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê bikin heta çi radeyekî Qesedê bû sedem da ku behane ji Tirkiyê re dirust bibin ji sala 2018 ve ji dema êrîşa Tirkiyê heta weke niha da ku Tirkiye êrîşên xwe yên bejayî û esmanî li Rojavayê Kurdistanê encam bide? Ne, gava em van meselana gotûbêj dikin û wilo jî guftogo dikin ji xwe her kes dizane mesela Qesedê û avakirina Qesedê wilo jî berî wê dema ku PYD hat û bû desthilatdar di herêma me de di Kurdistana Sûrî bi giştî de wilo bi rêkeftineke di nabêna wê û rejîma Beşar el Esed dihat kirin heta kî ev di herêma me giş hat radestkirina van kesana. Piştre ji xwe her kes dizanin û meşrû'ê wan diyar bû, projeyê wan derbarî krîza Sûrî di gişî hat diyarkirin. Ebeden ti carî ti carî xelk nefikirin û ti mirov bireqa ti carî bala wî nekişîne û QSD jî wilo jî PYD jî wilo jî ev rêveberiya ku îro ro herêmê birêve dibe û projeyekî wênî niştimanî heye wilo jî projeyekî wê netewî jî heye li herêma me. Hatiye projeyekî xelkê û diwelên dagirkirê mentiqê li vê dekê cîbicî dikin. Ji xwe pkk sereke yî yanî dixwazin ev herêma ku me giş ana destnîşan kir û tê pîvan 32 hezar kîlometr ji Derya Sipî heta kî Dêrikê wilo jî bi kûrbûna 32 kîlometr yanî dibi 32 hezar kîlometr murebbe. Ev herêma hanê gişî dixwazin radestî radestî Tirka bike. Yana di 2018 de jî wê wê razî ba ta her gava ku dibêje em cih ku beşek in ji Sûrî ne û me ti carî nexwestî em cuda bibin ji Sûrî, wê radestî hikûmeta Sûrî bikira, him wê xelkê me ser xaka xwe bimana, him xelkê Efrînê der bi der nebû, ev texeyira demografî di wê herêma hanê çênebû. Û bi şûn dijî 2019 dema ku serê Kaniyê û Girê Spî hat. Ev xelkana hat yanî ji ji herêmê bernadin. Eger projeyek Amerîkî di pêşerojê siberojê de tune be û hin gefa lê nexwe û hinekî jî wê venekişîne û rêveberîkê biraz ji xelkê herêmê û ji pêkhatiyê mentiqê ava neke û xelkê xwe herêmê bi rê ve nebibe, herêma me gişt li ber tehlûkeyî û berê wê dan û wê bê dagirkirin ji hêla Tirka ve wilo jî Ev hêzên leşkerî ê ku bi ser Tirka be. Baş. Birêz Merwan li gorî xwendina te ji helwêstên aliyên navdewletî re îro Mîxaîl Bogdanov ragihandiye ku heta niha Tirkiye êrîşa bejayî encam nedaye wate serkeftin heye. Di nerîna te de dê êrîşa bejayî were encamdan yan jê ne û li ser kîja bajarî be? Ez aneka ji xwe ne ez hinekî geşbîn im û ev êrîşa bejayî wê neyên encamdan di vê dema hanê de. Rast e hin gefan gefa dixwe Erdogan wilo jî hikûmeta Tirkî dibêje em ê derbasî vê devera hanê bibin. Ne tenê Bogdanov hin hewldana dikin jî wilo jî Rûs bi temamî hewldana dikin û ev ev operasyona hanê çênebe. Ji ber mebestin wê jî heyî derdorî Til Rifet hin Gund û bajarokên Elewiya hene, Şîa li wê dekê hene, vana bêtir Îranê jî û rejîma Beşar el Esed jî naxwaze Tirk û ev fesailana, ev ev hêza leşkerî têkevin wê devera hanê de. Yanî gefê ku dixwar Tirka ser Til Rifet bû wilo Minbic bû. Eger tiştek hebe, derfetek bê dayîn wê Emêrka bide, wê ne Rûs bide, wê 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 Minbicê be, wê ne devirin dibin. Baweriya min de wê Kobanê û devera me nî dimayî divê Qonaxa hanê de wê ev wê ne dibin gef hebin lê wê ti operasyan neyê encamdan. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Merwan Îdê, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te û şiroveyên ku te dane me.